Em pêşiyê xêratina hemû hevala dikin ke îro li vê derê hazir bûyne. Çend peyvê serokatî heyne ser miletê Êzdî em ê dine guhdar kirine li vê derê. Hêviya me ji hevala ye hemû guhdar kin ji ber piştî ke xelas bû me nêrînê hevala girin û pirs wê êne kirin. Kaseta hûn baş dizanin Delalê Derwêşê Ebdî. Rastî min carekê guhdar kir. Ez pir kelîme min jê fehm nekirin. Ema min careka din, careka din guhdar kir çinda Me hebek dîrok nas kir. Berê kasetê hin tişt lê nişte 200 salî berî vê hûn zanin ev çîroka çi ye ne çi ye ez naxwazim ji we re tekrar bikim. Awaye yanî. Feqet di vir de min nêrî kî tiştê hatî serî Derwêşê Ebdî nêzika min jî dibîye. A ez netirsiyam tabî ez jiyan bûm jî û tu ketin metin jî min qebûl nedikir feqet Min tiştek di vir de nas kir kî çiqas qehremanî Kurd çêbûne di dîrokê de pir perîşan bûne yanî. Tabî min 10 cara 20 cara min wexta guhdar kir çinda min hin ji xwe re fikir pêş da bir li ser vê min got va çi tarîx e min va çi êş e. Serî de xêrhatina we dikim îro li Meclisê Giştî yê Xanesorê me weke Meclisê Xanesorê kombûnek li meclis de bû, ma dengê serokatî guhdar kir. Dengê serokatî girêdayî hemû êzîdiya ye. Ê ê êşa êzîdiya dikêşê ê tiştekî ji êzîdiya re dike ew serokatî bû. Îro serokatî berî fermanê me guhdar kir. Berî fermanê teqîna Til Izêr deng deng da miletê xwe miletê Ê ê xweyî şîm û xîret got Şingar li xeteriyê de ye. Me divî ûn bigihine Şingarê bes dijmin rê nedaye ku bigihine Şingarê ge gihabana Şingarê ew fermana Til Izêr bi ser me de nedihat. Fermana DAIŞ'a Ereba li me rakirî dîsa deng deng da ku bi Şingar ve bên dîsa derêf nedane tê bên. Ev serokatî ê fik em îro em ser li piya sekinê ji fikrê serokatî fikrekî î î î mirovatî. Î em esab dikin serokê netewî em em wî gelekî qedir qedir weke êkê qedir giran êkî dilşewt em wî dibînin. Îro miletê me jî di vî girêdayî vî dengê hêjayî bin û vî dengî ji xwe re hilgirin û em hemû bin destekî ku ev ferman bi ser me de neyên ferman dîm em em îro em îro ji ber fermanan xelas nebûne miletê me miletê me di vî Destê xwe bidine destê êk û em biratî em li ber êk bisekinên. Îro min bi ser piya sekinîne ji fikrê serokatî min bi ser piya sekinîne. Bû ferman kî me ve hat kêm xelas kirin kê av qumek av da me kê zarokên me xelas kirine fikrê serokatî. Xwedê vê rêxistinê gerîlayê azadî em rizgar kirin û heta niha kedadên û û ê ked dayî û ê xwîn rijandî û ê Ê êşa me ji xwe re birî, dîsa fikrê serokatî bû û dîsa ev rêxistin bû, em jî pê vê rêxistinê ne, heta roja me dawî ev rê rêya me ye û em vê rê dişopînin û em dêndarê serokatî ne û edvî em em miletê êzidî ser piya bin heta em vî heta em em Heta em tiştekî ji serokatî nizanibin îro îro alemek û dînyakî zanê zilmekî ser vî serokatî serokî hate kirin zilmekî xayîntiyê çima însanekî serrast bû însanekî bi însan ew însanekî serrast bû divî em jî li ser piya bisekinin heta em tiştekî hevdîtina çê nekin em meşê dixwe Daxuyaniyê xwe, civînê xwe em li ser piya bin heta hevdîtin bi serokê me ve ne neyê çêkirin. Ev roj zilmeke mezin li ser serokatî tê kirin. Çima tê kirin? Çima ji miletê bi dest ve radibê? Çima ji feqîr û jara re xweyî dibê xweyî ji belingazar re? Çima weke reîsa zilmê nakê? Zanin heke ev reîs heke ev reîs mabe wê hemû bûbane tune. Çima reîsekî heqanî bû. Ê heqanî dîm Li bi destê dewleta de ev dibê rêya wî. Em îro li Meclisa Xanê kom bûyne, semînerek bû. Me guhdara dengê serokatî kir. Ser fermanê re, ser êzidiya re me guhdariya dengê wî kir. Fikrê wî qenc e, kem fikrê wî hilgirin, fikrê serokatî ji me re gelek e, kem dengê wî bikin. Berî fermanê me nizanî weke nuha fikrê serokatî gelek e ji me re. Fikrê wî nêv me de bela bû, fikrê wî ji me re gelek e, heke em xwe biparêzin, em em fikrê wî bimeşîn ji me re gelek e. Gotina min e talî ji miletê me re hemû bibine destek û hemû bibine tifaqek û em pêk re rabên û destê xwe bigine destê yek de û ser çavan. Ev deh sal e ji ber şagirtê Serok Apo hatin û me xelas kir ji destê dijmin. Lazim e em hate sax bin, em deyndarê Serok bin. Lazim e mêra bine ser xwe. Yanî hate bi dînê me, bi olê me çû. Hate bi qibêt me xera kirin. Çî ma ji Êzîdiya ma ye? Hûn dibînin Hevserok Apo çi dipeyivî ser Êzîdiyê û ev çend sal e şagirtê xwe şandin û her roj şer e ser Êzîdiyê. Hûn çima napeyivin? Hûn çima hûn bêdeng bin? Welleh heta em ê sax bin em deyndarê Serok in. Û serkeftin ji hevalet vê û lazim wan hûn dîm li pîşê bikevin. Hûn ji kitekî natirsin. Ez jî îro xêrhatina van xwişk û bira dikim vê niha li vê derê li hadir. Tu zanî serokatî li wî wextî de civînî ji Êzidiya re çêkir. Li wî wextî de gote Êzidiya ku hûn ê çi ji xwe re kin û ez karim çi ji we re bikim. Yanî li wî wextî de ne nuha jî her li îro li pirsî li zanîn her ferman li serê Êzidiyan e. Wî wextî wî zanî çend ferman hatîne serê Êzidiya, wî dixwest hingê li wî wextî de Êzidî kêrî xwe bên û Êzidî hajî xwe bikin. Bes li vê derê jî nuha jî her şagird li ser Derwêşê Evdî dipeyivî. Egît û xweşmêrê me li vê derê jî derketin. Egît û xweşmêrê me nuha bi xêra a Xwedê û sayîta serê wan îsana û vî fikrî wan îsanê xwe li vir de şehîd dayî. Em nuha li vê derê civîna xwe çêdikin. Hey ne ji ber wan şehîda be û ne ji ber wan şagirtiyê serokatî hatî vê derê be, me nikarî niha em li vê derê wisa rehet rûnîn û em civînê xwe jî çêbikin. Yanî niha em rehet em li malê xwe jî de em xwe pal didin û em em dibêjin tiştek nîne. Bes bawer ke tişt heye çawa nîne. Bawer ke niha vî tayê îro fermana spî li ser serê me dimeşînin bes em nizanin. Fermaneka hêdî hêdî weke berfa tu deyne ser ser agir û hîra bihilê Yanî wisa li me dikin, her rol li wê derê fermana tîne serê ê miletê me yê li Başûr, li vê derê wisa ye. Yanî dixwaze milet çi ji xwe re bike miletê me Êzidî? Dixwaze ew xwe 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 bi rê ve bibin. Dixwaze ew xwe rabine ser xwe. Yanî nehêlin careke dî ew ferman, ew qetil'am bête ser û îşele careke dî ew ferman û qetil'am jî nayête ser miletê Êzidî. Bi wî fikrê niha xort û cihlê me ew fikir kirî serê xwe de niha îro li ber xwe didin û nahêlin çawa ew miradê dişmin lê bibe. Bes daxwaza min jî ji miletê me heye her vî fikrî ji xwe re bimeşînin û nehêlin careke dî têv qetil'am bête ser ciwanê wan û ser ser miletê me Êzidî hî ji bi hezara dak û xwişkê me li destê DAIŞ de mane. Bila ramine ser xwe. Bila nê sibe heta êvarî ramine ser xwe û çi dibê jî bila bibê weke vê xwişkê gotî bi tirib serê me nayê çî diyê bi serê me yê. Yanî qasî bi serê me hatiye bi serê tu îsane nehatiye. Ji ber dewletê jî mafê dinyayê hemûyê dayê tê mafê Êzidiyan nedayê tê tê. Bila nê ramine ser xwe Û yanî fikrekî bi jon e, fikrekî azadiyê dixwaze. Ne gotiye tiştekî xelet bikin. Dibêje azadiya xwe bixwazin. Yanî heqê xwe bixwazin. Serketin ji we re. Rok Apo bêjî Sarok Apo bêjî Sarok Apo.